برێز چاپەمانی gelê me hêja gelê Kurdistan em sernavê şandeya xwe we birêzdarî silav dikin. Do ev şandeya me li Hewlêrê serokê Yekîtiya Niştimaniya Kurdistan birêz Bafil Tanabanî me hevdîtinekî pêkanî îro jî em li ser goristana Rêzdar Mam Celalin. Wexta behsa yekîtî tifaka gelê Kurd tê kirin ku îro pêwîstiya gelê Kurd û Kurdistan ji her demê bêtir pêdivîya gelê Kurd bi yekîtî û bi tifak heye. Helbet Mam Celal tekoşîna Mam Celal xebata Mam Celal tê bîra me ji ber vê yekê îro em li ser goristana wî em dixwazin peyamên yekîtiyên gelên Kurd û gelê Kurdistanê li bajarên Silêmaniyê, bajarên Dîrokî em peyama sernavê şandeya xwe, peyama yekîtiyê, peyama yekîtiya Kurdistan, gelê Kurd û tifaka gelê Kurd bidin hemî gelê xwe, hemîn hezbên Kurdistanê. Roşelata navîn welatê me di gelekî di alozî û gengeşiyê da derbas dibe. Dengên konjüktürên heremên yê dünyayê îro bi her awayê hatiye gohrandin, tê gohrandin. Gelê Kurd di vê konjüktürê da, di vê aloziyê da bi yekîtî û bi tifak dikare welatên xwe, gelên xwe rizgar bike û destkeftî û serkeftina xwe mîsoger bike. Ji ber vê yekê şandeya me li Başûrê Kurdistanê me xwest bi rêxistin hezbên Kurdistanê ra em hevdîtin û ji bo yekîtî tifaka gelê Kurd em pêwendiyên xwe xurt bixin û pêş bixînin. Îro jî li huzura Mam Celal da bangawaziya me ji hemî hezbên gelên Kurdistanê û gelê Kurd heye. Bi taybetî îro aloziyekî mezin ser Rojava heye. Rojava, Kurdên Rojava, hemwelatiyên me yên Rojava bi her demî bangawaziya êkîtî, bangawaziya tifakan gelê Kurd û gelê Kurdistanê dike. Rojava eniya yekîtiya gelê Kurd e. Yê herî pêş e. Pêwîstî heye ku em statuya Rojava, statuya hemî Kurdistan û gelê Kurd mîsoger bikin, biparêzin û pêş bixînin. Ji ber vê sernavên şandeya me çi bikeve ser milê me ji bo pêşxistin û pêşketina yekîtiya gelên Kurd û Kurdistan û tifaka gelê Kurd em ê hemî şuxlê xwe, em ê xebatê xwe li ser vî esasî em ê bikin. Dîsa jî di huzura we da em bejna xwe li ber tekoşîna Mam Celal û berdewamiya wê ku îro Yekîtiya Niştimanê Kurdistan dike em silav dikin û em piştgirî bi her awayê didin vê tekoşînê, vê xebatê. Gelê Kurd ji me ji hezbên gelên Kurdistanê yekîtî dixwaze. Gelên Kurdistanê ji hezbên Kurdistanê tifak dixwaze. Ji bo yekîtî û ji bo tifakê jî şandeya me, sazî û rêxistin û partiyên me em ê hertim di nav hewldan bibin û em ê şuxlê xwe, em ê xebatê xwe li ser vî bimeşînin ji bo hatina we, ji bo tevlîbûna we em we bi rêzdarî silav dikim hürmet. Ji mijdarê heta niha li Tirkiye konjüktürekî bi siyaseta Ankara'da da guharandinekî konjüktürî heye lê heta niha ji bo gelê Kurdên Bakur ku em bêjin çareserkirina ji bo meseleya Kurd bi rêyên demokratîk û aşîtiyane gavên şêmber heta niha nehatine avêtin. Belê hertim di Ankarê hezbên Tirkiyeda û desthilatdarên Tirkiye ji bo çareserkirinê diaxivin lê heta niha gavên şêmber ku em bêjin
دلیم گلین کردین باکور راحت بکه جبوی آشتیه و پیش بکه و حتی نهات شتکی شنبر نهاتیه. سبارەت بە دۆخی ڕۆژاوا داواکاریتان لە حیزبەکانی باشووری کوردستان چییە چۆن مامەڵە بکەن و پرسیارێکی تر بە پێی و زانیاری و سەرچاوە هەواڵانی کە باز دەکرێت بڕیارە ئەم هەفتەیە یاخود ئایندەیەکی نزیکدا وەفدێکی دەمپارتی سەردانی بەڕێز ئۆجەلان بکات ئەمە تا چەند ڕاستە زانیاریمان لەسەر گشتی بەحسا هەفدیتنا بەڕێز ئۆجەلانە یا دوویەمین تێکردن لێ حتا نەها هەفسەرۆکێ me دەم پارتیە bi fermî ji bo hevdîtinê serî lê xistin lê di karên wezaretên dadgehê heta niha encamekî şêmber ji alî me ve nehatiye. Li ser çapemeniyê dibêjin rojên guncav em ê rê bidin lê heta niha ew mesele şêmber nebûye. Dubare? بله رولا رزدار اوجلان جبو چارەسەریê ji bo aşîtiya rojhilata navîn bi fikrên xwe bi binraman û pêşniyazên xwe ev hevdîtin gotina axaftinê wî ji bo gelê Kurd ji bo gelê Kurdistan bi rastî ji gelekî wê mehîm bibe. Hemî desthilatdar û dewletên herêmê yên nav netewî jî di vê konjonktûrê de di vê dengeyê de Birêz Öcalan wê çi bibêje ji bo pêşniyarî wê çi be pir merak dike em jî pir merak dikin bi rastî piştî eger ew hevdîtin pêk were em ê jî bibînin peyamê wî ji bo rojhilata navîn û ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd û hemî çaraliyê Kurdistanê em ê jî bibînin em jî pir merak dikin û em hêviya me ew e jî ku demekî nêzik de ev hevdîtî jî pêk were. Ew çi dekan bo دوباره ئەمڕۆ لە سلێمانی سەردانی هیچ لایەنێکی شوێنێکی دیکە دەکەن برنامه حتی نها یک کاتی دیار کردن اوه اما به هگر گنجا و مستر کوماره برز دکتر رشید راشی اما هفدیتیم پک بینن برنامه ما داوی اوه چه دکن بو گفتگویی که کردی لروجاوای کردستان و سوریه جهبن yani Rojava o gele Suriye de demekî qonaqekî giring da derbas dibe gelên Kurd gelên Rojava 2014-2015 berxwedanekî dîrokî da ku dinya hemî îro behsa wê berxwedanê dike wê têkoşînê dike xebatî dike lê îro biriya dîplomasiyê û diyalogê ihtimala çareseriyê û dîplomasiyê pêş ku em pêş bikevin û statuya Rojava welatê Sûriye em mîsoger bikin ew ihtimal heye pêwîstî jî dünya jî hemî ji me daxwaz dike ku hezbên gelên Kurdistan jî ji bo mîsogerkirina statuya Rojava hezbên gelên Kurdistan tifaq û yekîtiya xwe pêş bixînin. Spas.